Şev baş bînerên hêja xweş TV bînerên bernameyê Kandîd xweş halên geştê pêk bû pêşkêşkirina xelekeka dî ji bernameya bernameyê Kandîd bû vê xelekê jî me mêvandariya zor berêz Muhenned Feysel Fayeq Mistefa kiriye ku berbijêrê jimare 11 ye ser lîsta 162 yeke Nîştimanî Kurdistan bû parêzgeha Duhokê navê xwe bi navê hemiya bi xêratineka geriş mamoste dikim mamoste bi xêratî. Zor spas spas. Mamoste ke tu pitir xwe wî denyasî nê baştir xwe denyasî ji bide. Belê spas. Pêşekî spasiya kanalê Badînan dikim. Hîvîdar em kanalê Badînan berdewam bît. Rolekê baş hebû li barê ragihandinê de bi taybetî devera Badînan. Fe hîvîye li hemî layenê peywendîdar ku hewl bidin ev kanalê berdewam bîtin. Ez Muhenned Feysel Fayeq Mustefa me, kandîdê jimare 11 li ser lista 162 Yeketî Nîştîmanî Kurdistan, lista şehîdan li parêzgeha Duhokê. Li sala 1980 li bajarê Akrê li dayik bûyme. Xwîndina xwe hemî min li bajarê Akrê temam kiriye tenha sê sal nebin ez li bajarê Mîsil bûm. Xwîndina ya bekaloriyusê li Zankoa Selaheddîn Kolîja Yasayê min temam kiriye û birwanama bekaloriyusê li Yasayê min wergirtiye. Li sala 2015 min birwanama masterê li Yasayê li biwarê Daraya Giştî li welatê Misrê li Zankoa Mensûra min dest xwe ve înaye. Ev e wekû pênasek ser biwarê zanistî ema wekû biwarê kar û kupelê pêşeyî. Ez fermanber im li ser mîlakê Wezareta Ewqaf û Karûbarên Ayînî wekû berpirsê beşek li beşekanê berêbera Ewqafa Akrê ez kar dikim. Wekû karê yê hizbî yan ku wekû layenê hizbî He li sala 1991 efwan li paş serheldana mezin a gelê me. Ema ku binemal çunke wî demî de jiyê min 11 sal bû. Besa ku binemal wekû babê min ke efserek bû li efserê Supaya Iraqê rolekê serekî hebû li serheldana Akrê û plandanan û rêvebirina serheldanê her li jilayê wî ve û jilayê binemala me ve hate kirin. Dîfra em çûyîne nav rêzê di êketî de li wî demey Yekemîn komîte li ser destê bavê min û li ser destê binemala min hate vekirin li Akrê û li wî demeyê mayîn heta qet birênek hate kirin li navbeyna şerê navxwe heta 2003 ku dîsan bû cara duyê yekemîn komîte her li ser destê bavê min hat careke hate vekirin li wî demeyê de ez berpirsê pûlê bûm li komîta rêxistina Akrê paşî du sal ez bûme berpirsê kertekî li kertên komîta rêzdara Akrê. Dîfra min bû mawekî mawê du sala min berpirsiyaretiya Senterê Azadî Lawan welgirt û me rolekê zûr gêra bû pêşvebirina çendîn biwarên ku peywendî hebin bi lawa ve yê roşenbîrî û yê werzişî û hemî layenê dîke û ev tişteşî diyar bû nav bajarê Akrê de li wan wê wî du salî de bû zanîn yanî ew îmkanatê destê me de renge çarêka wan îmkanatê nebît ew ê destê rêxiraw ê beramber de bes em şiyayn elhemdulillah yanî Munafeseka baş bikeyn û xizmeteka baş bigeynîn bi bajarê Akrê ê li wî demî de. Belê, destxweşiyê te dikem û hîvîdar im berdewamî ser xizmetkirina lawa. Ev riket û berbijêrî bû lîsta 161 li Şimalê Kurdistan wekû yasanasek ku tu derçûyê yasayê mafperwerî. Min viya ez pirsiyarekê te bikem. Tu wekû şarezayek di yasayê de destûrê Iraqa Federal çawa tersengînî wekû wekû deqê destûrî wekû birge û wî. Belê. Taban destûr yani hemî destûrê dinyayê ne bes yani destûrê Iraqê destûrekî hatiye dirustkirin ji lay yani mirova ve tête dirustkirin. Yani ne kitabeka semawî ye. Fe ekîd yani di her hela û xeletî tê de hebin. Beşekî ekîd de berhindiş mecal tête dan ku piştîngî bênev rastkirine ve yan te'dîlkirina destûrî hey. Her destûrekî birkeka tê de behsî te'dîlkirina wî diketin. Li berçê çunke îhtîmal e ew bigunciyet ger serdemekî de Piştîngî cara ku dî bête gorîn wekû wî wî serdemê nemîn te ve. Fe destûr destkarekê mirovane tête dirustkirin wekû girêbesteke di navbeyna desthilatê û di navbeyna wî gelê de ew ê ew desthilat serperiştiyê lê diketin. Iraq piştî têperbûna çendîn sala li hukmekê dîktatorî yanî tu tesewir ke mawê zêdetir li 50 sala Iraq bi destûrekê katî bû. Yanî hîç welatekî nebûye destûrekî ku tê hebîtin. Berê li ber hindê ku hemî carê kudeta tatine kirin, desthilat bi zarbî kudetayê tatine wergirtin. Fe destûreke destûrekê ku hatî bû. Heta em geştînê ku re'ya nîvdewletî geşte ser hindê ku rejima Seddam Husên bi rûxînin. Li sala 2003 bû dest bi prosê kir û hate rûxandin. Ê bi dîf re qonaxeke nî li Iraqê dest pê kir. Kurd wekû beşek bûn li Iraqê pêştirîş. Ku sîstemê fîderalî ragihand bû bes nat bû danpêdan ji layê hikûmeta nawendî ve ya rejêma Iraqê. Li piştî 2003 hemî ve çûne Bexda û beşdarî kir li prosa binyatnanava Iraqê li ser esasekê demokratane, li ser esasekê parastina azadiyên takekesane. Çend barê dîke hatine ber derxistin û hatine berçav girtin û da ev distûre distûrekê Yê medeniyane bîtin. Fe teben xwe kurd bitinê nîne yanî. Kutla kurdî zûr nîne di nav perlemanê Iraqê de. Belkî em ku em nika dibînî 50 heta 60 kursiya ziyadtir nîne. Fe wî fetirê de nabeyna kurd û nabeyna kutlê şîî de îtîfaqeke baş hebû. Çunkî îtîbar kutlê sunnî de yan ku her şeqamê sunnî hemiya paykût kiribû, paykûta prosa siyasî ya Iraqî kiribû, bi îtîbar wan îtîbar dikir. Hatina vî sîstemî yan rûxandina Saddamî rûxandina wan bû, sîstemê wan bû. Heta hilbijartina paykûtkirin tate kirin li Mîsilê û li Selahedîn û li Enbarê. Parêzgehên Sunnî. Belê. Fe destûr hate nivîsîn bi destê lijneyekê, her çend e sunne jî têda bûn bes zûrîna wan kurd û şîe têda bûn. Fe hewleka baş hate kirin ku ev destûre ji rê nûnerên kurd de yê li nav lijna destûrî de, Hewleka baş hate kirin ku ev destûre li berjewendiya Herêma Kurdistanê de bîtin. Yan ku eleleqel mafên Herêma Kurdistanê bêne parastin. Ew destkeftên heyn li berî rûxandina rejêmî bêne çespandin li nav destûrî de. Û ev e ji bo yanî. Kurdî bêjin rolê Kurd de danana destûrî de roleke berçav bûye û. Nan ekîd. Ekîd berçav bû. Li wê fetrê de yek yek nuqta giringî ji wê re hebû Kurd hingî yekgirtî bûn. Yanî wekû tîmek kar dikir bû mesaîlê yê Kurdînî, yê Kurdistanî. Ne mesaîlê hizbî. Em behsî wê fetrê ne fetra danana destûrî bû. Destûrî yê hindek riwa ve zûrê baş e. Mesaîlê azadiyê taka kesan e. Wekû deqê destûrî destûrekê nemûzecî ye. Ne neşê bêjî nemûzecî ye bes destûrekê zûrê çak e. Yanî nisbet desatîrê dikenûke heyn rojhelata naverast de destûrekê zûrê baş e nisbet Azadiya takakesane, nisbet mesaîlê demokrasî, nisbet parastina mafên kemîna, ev hemî tê de hate nivîsîn. Bes paneyê kamil e. Renge gere. Te, te got Kurda rolek hebû di vê de û mafên destûrî yên Kurda gelek vî destûrî de hatibûne binecihkirin. Ta çi rade ev hatine cîbecîkirin piştî danana vî destûrî, mafên destûrî yên Herêma Kurdistanê? Teben yanî me got yanî destûra te danan û exlebiya zûrîna xelkê Kurdistanê deng bû da. Teqrîben ta nizîkî nod sedê bû li Herêma Kurdistanê li her sê parêzga deng bû vî destûreyê da. Belê aya çend heta çend ev destûre hate cêbecêkirin nexêr. Yanî em neşên bêjîn 60 sedê hatiye dest ne ne sed sedê belkû 60 sedê em neşên bêjî hatiye cêbecêkirin. Ne nisbet Kurd da bi tenê. Yani eke tu bêyî feqir destûrî vexînê ve gelek tiştî hatî hatiye hîmalkirin ku peywendiya bi xwe re ve ne bi Kurdistanê ve. Bes taybetî nisbet Herêma Kurdistanê ew madde giring ku peywendî bi herêmê ve bît madda 140 bû. Ser ew cihê nakok serê. Belê. Wekû Deşta Neynewa bû, wekû Kerkîkê bû, wekû çend navçeyê Diyala bû. Ev he ev ev evê madeyan ku madda 140 ku madda 58ê bû ya yasa birêvebirina dewleta Iraqê ya katî berî destûrî bû. Ev hate veguhastin bû destûrî de bû madda 140 de. Fe ev madde ma ve wekû ştekê rûtînî yanî salana li mîzanî heta li bûceyê de yanî bûceyê de tiştek bo tata terxankirin li bûceyê de tiştek bo tata nivîsîn bel û lijnek tatan teşkîl kirin yanî du sê lijnek hebûn ev lijne navê lijna madda 140 bû kombînet xwe dikirin danîştê xwe hebûn yanî bes aya vê ku vê lijnê hiç pêngavekê aktîf yanî waqiane fi'lî kirin nexêr neşiya biketin. Li berçê nuqteka esasî ya lêre heye. Li Iraqê de li mesaîlê destûrî û mesaîlê qanûnî hemî tabekê siyasî ne. Yanî pê rêkeftineka siyasî têne kirin. Heta ew rêkeftina siyasî nebîtin, ew mada destûrî cêbecê nabit. Îca wekû me gotî ne bes mada 140, çendîn madê dîkê heyn di destûrî de natîne cêbecêkirin. Çendîn madê dîkê yê heyn di destûrî de yê hatîne cêbecêkirin bi şêweka berovajiyane. Dêm paşî seraxlên ku em wada çine û behs çi dikin. Mamoste te te behsê ew kir min bername lîsteyeke Niştimanî Kurdistan da jî ev xale berçav ya dîtî behsê encûmenekî diket encûmenê federalî ku jûra duê ya perlemanî ye. Er ev encûmen ne di waqî de heye an bi tenê destûrî de hebûye û û şûlê vî encûmenî dê çi bîtin an şûlê wî çi ye boçî wenekî ev encûmen bête danan? Belê. Nisbet encûmenê federalî li madda 65 hatiye behskirin li destûrê Iraqê de. Belê. Li madda 65 behsê encûmenekê dike bêje encûmenê federalî bête rêkxistin bi yasayeke taybet. Bes mercekê danê bêje ev yasa debî dû ser sê endamên perlemanî dengî ser bidan. Yani ew yasa tê per nabêtin. Li ber vê hêndêş ev encûmene êk li eger e ku nehatiye danan. Çunke êk ser sê ef anî dû ser sê Hindek şekê asaniyê tu perlemanê de dest xwe ve bêxî. Yanî heta ku telê şiî jî dest xwe ve bêxin. Bo wan teqrîben exlebê mutleqa hey ne du ser sê hey. Fe debî mesela Kurd razî biketin debî Sunna razî biketin. Negeştîne vê tewafuqê ew encûmen natiye. Bo me wekû Kurd ew encûmenê giring e. Çunke bo sîstemê Iraqê sîstemekê fîdralî ye. Li hemî welatên sîstemên fîdralî de ne bes lêre li Amerîka Li Welatê Yekgirtûyên Amerîka du encûmenê heye. Encûmenê Nûnera heye, encûmenê Pîranê heye. Ên mesela dê sekenê Brêtanya. Ew jî new'a federaliya ku heye bes ela şekil hukimzadî ye. Ê wan jî encûmenê Nûneranê heye û encûmenê Lordatoyê heye. Li gelek welatê dî ket federalî de du encûmenê hene. Ev encûmen erkê wî çi ye? Erkê wî ew e ku nehêlîtin her yasak dijî kemîneka wî welatey bin yan dijî herêmeke li herêmê wî welatey bin bête têperandin. Bes ev encûme heta nûke nekeftiye bo borê yanî cêbecêkirinê de. Wekû min amaje kir yanî ber hindê ku keftiye jêr îtîfaqa siyasî. Ev îtîfaqa siyasî jî nehatiye kirin ber hindê ev encûmene karîger nebe nexwe bo Kurda ev ev encûmene zorê giring e ne bes bo Kurda bo hemî herêmê bêne dirustkirin ev encûmene yê giring e dê mafê wan parêzîtin û nahêlîtin yasa têper bibîtin encûmenê nûneran îlla debî muwafeqeta wan ser bîtin eke ne dê vîto hête karînan beramberî. Kak Mihemed te yekem xala bernameyê xwe de gotî dê berevanîkirinên mafê destûriyên Herêma Kurdistanê û dijayetîkirinê her cûre projeyasayekî dijî herêmê bîtin. Bernameyê te çi bû? Ev pêşîlkariyên heta nîka te got hatine kirin te çi bername heye wê eke hat û bûye cihbaweriya xelkî û bûye parlamentarê? Eker me eker xalet karkirina me û heta xaleka giştî yanî heta yeketî li ser vê dê kar dikin. Belê ku em bergirî bikin li mafên destûrî yên Herêma Kurdistanê. Çunke şerê me neke şerekê destûrî ye. Yanî me hemî yerekê dîke carbandin. Me taqî kirine ve rêkê ferz kirina emrulwaqe, ferz kirina şûrê xurtî ev ê hemî çi pêve nat. Yani em çûne ev xala sifre em geştine vê endê debî biçine Bexda em careka dîke a şerî ser bikin. Yani birader hebin digotî mada 140 kotayî hatin de behsî mada 140 nakeyne ve. Ê hin hûn li bernameyan de bernameyê hizba siyasî wê lista siyasî de yê nivîsî mada 140 em de bikin. Ê pa min got xwe gotî mada 140 kotayî hatî. Fe şerê te wêrê şerekê destûrî ye û vê meselê ji palpiştiyeka nîvdewletiya li dî. Yani ez dibêjin destûrê Iraqê destûreke dengê ser hatiye dan. Bi serperiştiya Neteweyê Girtekan bû, bi amadebû Amerîka û Brîtanya bû ku ev karîgerên li nav Iraqê de heta Îran û Tirkiye jî vê meselê de beşdar bûn. Fe debî şerê me şereke destûrî bît. Em ê bi dîv destûrî çawa ew şerê me dikin bi dîv destûrî, debî nefsî em jî şerê wan bikin bi dîv destûrî. Heke ew bêjin ku pêşerkariya destûrî ya kirî, em jî bijîn nexêr in ku ji filan xalê filan xalê pêşerkariya destûrî ya kirî. Heker ew bijin dê em filan madê li destûrê tetbîq kein, debî em bijin em jî filan madê terh kein, debî bête tetbîq kirin muqabilî wê. Fe lêre de erkê nûnerî ew e, debî hewl bidetin pê destûr nehêlît hîç yasak têper bibitin li encûmenê nûneran. Heker hat wî diyar kir ku ev yasa ew têper têbît ya ne destûrî ye, debî tenê lê bidetin û debî bo raya giştî yanî rûn biketeve. Ku bi dîf mada hindê mada hindê eve ji ser kê mîteve seydayê jo di ser nûnerê mîteve û melumat û zanyariyên wî yanî exlebe mesaîlî mesaîlê qanûnî ne yanî mesaîlê destûrî mesaîlê qanûnî ne îhtîmale rês me bo hemî kesekî hey taybet kandîda belce mesaîlê destûrî tu çiye bêrê meselen tiştekî qanûnî ye. Yani evê şarezayî barê qanûnî de be belê yasayê de hebîtin ew dê karê zanîtin ku çi xelelek yasayekê de heye ku dijî destûrî belê belê êk peyv hemû ştî digorîtin. Fe lêre de erka serwî yanî nehêlîtin. Ku hîç yasayek tê perê. Temen eke ez nûke bi xwe tunê, meselen eke min mitmana xelkî wergirt û bûme nûnerê wan li encûmenê nûneran de xwedê ez neşim beramberî hemî 300 û ştek endama rastim heke em kurd Êk nebe. Wa 60 kursî, 50 kursî bin, çend kursî bên ew ê nûke dê hilbijartina diyar bin. Çunkî bûçûna min dê hindek kêmiyê te kirin li kursiya. Xaseten ev deşta neyne wexto gete mihwerê Zimar û Şingal û Rebîe û eve pêştir hemû deng bû Kurda da yanî. Me şû pênê ka bû kêla yanî da. An çi şêwazekî deng tu da. Bes kursî wêrê tatin. Yanî kursî bi Kurda datin. Ez ê bawerê me. Ha piştî karesata sêyê heşt 2014. Ekîd ekîd ez bizane deng wêrê nayên. Vê carê. Heke bênê ji Tirkiyê bin ve tesîrê kursiyê me ket. Fe ev pêncehe çil bin pênceh bin. Heker yêk nebin Ya bê fayde bê mifa bo me. Belku bi zerareka zor li me datin. Çunkî tu wekû yêk, yêk tak, yêk nûner, tu neşî mucabeha 200 û ştekî dîke bikey. Fedebî yêk kutle bîtin, wextê em bîne yêk, yêk, yê wekû yêk, yêk tîm şûr bikeyn wêrê, dê em hingî şên zixtê Ka çawa li tu kutlê bi dîke aqilê çawa keyn. 2003 yêk tîm beşdarî ku destûrekê nimûzecî bû mafê Kurda danan? Nefsê ew şte. Belê. Yanî debî em yêk tîm bî. Tu yêk tîm nebî wêrê heko min got yanî 300 û zîkî 320 ştek heta 30 endam parleman mê teyîn. Ê tu hemû şêstî yanî tu muqabilî wan nokey meselen 15 sedê 17 sedê meselen. Belê Seyda Muhamed êk ji mişkîlêt Evrûke yên Herêma Kurdistanê mişkîla darayî ye. Ev mişkîla darayî jî bi çend birgeyekên destûrê Herêma Kurd efû destûrên Iraqa Federal de hatine pêşîlkirin û nehatine cîbecîkirin. Ev Awa çêbûy. Tu şê bêjî ka egerê serekiyê van van awa çi bû û di şûlê hewe ser ser wê çi bîtin ku hema her çi nebît mafên yên fermanbera mûçeyên fermanbera yanî ev yek keftine vê vê nexweşiyê de. Bele. Nisbet mesaila mesaila bûçe û mûçeyê taban heta yasa bûçe Iraqê Bele. bi îtîfaqeke siyasî tête derbas kirin. Yanî min gote te yanî mesela Iraqê meseleke hemî pê rêkeftinê siyasî tête derbaskirin zîyatir wê hin dê rêkeftinê yasayî bin yanî dîf yasa û destûrî bîtin. Fe meselen dê sunne teleba ştekî ketin il kutlê diyê şîî heker bûcê becê kir li dengî dete ser bûcê bila dijî kurda bît. Nefsî halet nisbet şîa nisbet kurda an gel sunna nisbet kurda. Felêre de ev bûce tê têparkirin li çawa eb rêkeftineka siyasî û heko tê têparkirin berî çendekî. Yanî Kurd muarid boykotîş kir çi kelik nebû ber çê? Sêra vêre 17 sadê madekê destûrî ye. Yanî 17 sadê ya Iraq ya Herêma Kurdistanê ne destûrî de amaje pê nehatiye dan. Rêkeftina. Rêkeftina belê. Rêkeftineka siyasî bû. Belê wekû me got yanî hemî şit rêkeftinê siyasî yanî bû di ew hên meselen bêje te ne ev dar sadê nav destûrî de nade ez nodeme te. Ez dikeme duwanzdeh û sêzdeh sadê çunkî nav destûrî nade ma gelek tiştê dîke di nav destûrî nade po tu bû cêbecê dike û tu tê bû meslehata xwe kar tînî bes lêre de ku kurda 17 sadê tu dawat diketin an daxwaziya tu 17 sadê diketin tu bijî rewşekê ne destûrî ye ma gelek tiştê dîke ne destûrî hey hingê yekî zimnî yasa bû cey de bû de îzdîwaciyet hebît yanî îzdîwaciyet navbeyna teamulkirinê hebîtin heker peywendî bi kurda hebîtin tu dibêjî ev çênabîtin ne destûrî ye bes heke peywendî bi te ve hebîtin Yan wî layena wê te rekeftin ger kirî dibijî dirist e, bila dustûrî nebe ev tewafuqa siyasî ye. Heke tewafuqa siyasî bîtin, debî li hemî biwara tewafuqa siyasî bî. Ema heke dustûrî bî, debî li hemî biwara dustûrî û pê dustûrî bête kar kirin. Yasa naft û gaz çend berjewendiya Herêma Kurdistanê heke diristê bête cîbecî kirin? Teben yasa neft û gazê li madda 111 û 112. Madda 111 bêşte neft mulk li kulli şe'b el Iraqî. Yani eveş noqteke min hez kir behsî bikem yani heta bername xwe daş min ê behs kirî. Heta amaje pê kirî. Belê. Eca behs kir cenabê te pişengî pisyarê biketin. Ne ne ma pişê nike ew. Fe ma de bêj neft mulk li kulli şe'b el Iraqî. Fe lêre de mafê her hawlatiyekê heye ku sudmend bibîtin li firotina wê neftê. Fe me wekû bername ji dan xaleka bernameyê me yê taybet da bo vê hilbijartinê. Em daxwaz dikin dê kar kein û hewl dein li hola parlemanê. Teben hekum got yê kes Me çi pê nokirî bes wekû tîm. Çike be meslehet û berjewendiya ne bes Kurda belkû xir Iraqê ya. Debî sûdmend bibîtin il beşekî il wî dahatê ew ê tê. Çikî moda destûrî we dibêjtin. Moda 111 dibêjtin. Bêjtin el neft mulk li kulli şehb el Iraqî. Fe madem moda destûrî da heye fe ev ev proje em pêşkeş dikin projekê destûrî ye. Em ê bêjin debî ew sûdmend bibin il Dahatê salane yanî beşek salane bête tirxan kirin bo xêzana bo bo toka kes hoşna bo xêzanê çend xêzanên seranserê Iraqê hene bi Herêma Kurdistanê veş beşek bo bête tirxan kirin. Mada 112 behsî kêşeyên. Derhînan û berhemhînana neft û xazê ye. Belê, icê behs kirî exlebeyên madê destûrî de hatî behsî îdara muştereke dike. Yanî da ku em wekû qanûnî diaxivîn, wekû yasayî ne meselê siyasî. Behsî îdara muştereke diketin bi derhînana wan û her wexta weberhînanîş. Yanî weberhînana wên dê, yanî ku çi îstîsmara tu tê de bikey û çi şerîkata bînî, û tu ew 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 dibêjin ew hiqûlê nî ew ê teynê neftê ew ê tu dertînî debî hawbeşî bî di navbeyna hikûmeta federalî û hikûmeta herêmê wekû serperiştî. Nefsî wan hiqûl ew ê dikevnîş. Ew ê dikevnîş hebin herdê serperiştî bî di navbeyna herêmê û navbeyna hikûmeta federalî de. Bes êk nuqta îşareta pê de yê gotî debî bête rêkêxistin ê bi yasa. Ev yasayeke ku neft û xazê. Ev yasa heta nû ke nehatiye têperandin. Bû çunke nûnerên me yên Kurd a wetaf hesta kirî an qiyada me sekirdatiya siyasî ya Kurdî wetaf hesta kirî ku ev yasa li berjewendiya Herêma Kurdistanê de niye. Berjewendiya firûdna Herêma Kurdistanê bo neftê niye. Êrê ji kerê de her bo ayeka ev teqîmkirina, ev tefsîrkirina herêmê. Bo vê hindê ku ay em dê ser bi xwe wek me me ev xutbaş kir. Yanî ser bi xwe em rabûn me neft firûd me çi qazanç lê kir. Ez do vê pirsê her çend tu ne barê darê dê barê yasayî de bitir ey bes ev serbe ragihandina ya aborê serbexwe ya Herêma Kurdistanê nebû wekî dibêjin Niqme ne ne. Niqme bû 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 gelê me ku 2012 ve ev mişkîlet darayî ser yanî layanekî siyasî ku îsrar ser wê yekê kir Herêma Kurdistanê naftê bi serbixwe firoşît û Ev rike çanta xwe ya helgirtiye ew wezîrê ku palpiştiya wî projeyê dike heye êdî kes nabînîtin. Yanî ev nebû egerê hindê ku ev arêşe hemî peyda be? Belê hetmen. Yanî tu zanî çawa? Tu dê çawa zanî ştekê serkeftî yanî sernekeftî ye? Tu seke encamê tu. Encamê. Encamê te maşallah qeyran ser me dat. Mesela me hikûmeta Iraqê bûdce ji birî. Ê baş e bes me neft firot. Me neft kompanya hebûn çendîn hêza ber nizîkî ez bijim ke ji bo milyonekê bermîl neftê te da firotin. Ku ez welatekê wekû Qeterê rojane milyon bermîlê nafiroşî di neftê. Me hindî teqrîben dewleteke wekû Qeterê û tu zanî Qeter nûke çenda pêşkeftî ye li hemî biwara we. Me difirot em neşiyayn çi êk tiştê besît cê be cê bikin yan ku bîne dî ewî ji dana mûçê fermanbera bû. Yanî me nefta xwe difirot û me neşiya ku em bes dabîn kin mûçê fermanber rubi mûçe jî dabîn kin ne mûçê fermanbera. Rubi mûçe exîren belê li kotayî em çûne Bexda. Nuke wezîrê mêtê te serê wezîrê darayî dibêjtê dahatê me bû dana mûçey ev porê Bexda tê ev porê em neftê difirûşîn ev porê Emrîka data me bû pêşmergeyî hemî kenê ku dê mûçey de ewî kamilî ne. Hindek heftê sade hindek heştê sade yanî birîna wê 20 e heta 20 tiştek e heta 25 e. Ev delîlê çi ye yanî ev prosa proseka faşil ber çi proseka faşil bû? Çünkü şefaf Ev muhîm e. Çunke şefaf nebû û bo xizmeta xelkî nebû. Bo xizmeta hindek kesan bû, hindek kompaniya bû ku çûn ser hisêba xelkî û ser hisêba vî feqîr û jarî û em mamostayê feqîr û pêşmerge. Yanî gelek pêşmerge me tebî feqîra dayêne da behsî kin dibêjin wela me hezarek vêne bo taksiyê bêyîne ve pê. Wacibî pê Da biraderê xwe deyn ketin dayê tev mala xwe. Yanî pêşmerge ev navê hindê pîroz, ev hindê qehremanî tomar kirî, ev hinde dastane tomar kirî. Li hîç welatekî de niye niye ku xizmeta wî nête kir mesela an bû ew ştê pêwîstî pê dabî nekin yanî kêmtirîn ew tişta ji mûçe bû yanî mûçê xwe yê heyvane nedigeşte wan. Ve taban dojên şermezarê xêzana xwe bin, şermezarê xelkê xwe bin, gelek mesela deyndar bûbûn bi heyvane. Hîn wek parlamenterê dahatiyeke bûne derfet Xwedê da çûne parlamenê. Di hewe çi hewî bû mafên mafên pêşmergey Iraqê de ku ew jî di çi kar ken bû wan? Belê. Ev e wekû lîsta yeketî eva behs kirî, wekû bernameyê yeketî lîsta 162 bo vê xola bêtin ya perlemanî. Mam got ez şerê me nûke çû Bexda piştî serbixwe aborî em çûne careke em çûne gerana Bexda. Her çend me ewilî jî gotî yanî kêş çareserkirina kêşa Herêma Kurdistanê dê digel Bexda bî ne gel Enqere. Hela me ew bû yekem car çûne Enqere ne yekem car her berdewam Enqere bûn. Yanî yek sefereş bo Bexda nedikir belê hemî li Enqere. Piştî ew karesata piştî referandûmê hatîn. Piştî zanê ku raya nîv dewletî kes gel daniye û hemî bijne hene Bexda, em careke din çav çûne Bexda da. Felwêrê dê hewl deyn wekû listeyê ketî û wekû ez nûner eke min mitmana xelkî wergirta me bûme nûner li wêrê. Dê hewl deyn êkî Xalid me nivîsîne ji bernameyê xwe de ku mafên pêşmergeyê haşêwe bin gel hemî mafên diyê supayê Iraqê. Çunke heta li yaset Iraqî de hatiye biştê û gelek car Berêz Ebadî şê gotî yanî. Heta Malîkî ji berî nûkê we gotî. Ê gotî pêşmerge beşeke li manzûma emniya Iraqî de. Yani beşeke sîstemê bergiriyê Iraqî de. Fe madem beşeke em dibêjin ser çava beşeke li wê hingî ji kerem bikin mafê wan e ku mafê hemî beşên dîkê li wê wê sîstemeyê dabine. El hemî darayî û hemî mafê dîke. Çunke bes mûçe niye yê dabînkirina azoqe ye, dabînkirina çek û teqemenî ye. Fe eve dê êkil xalên serekiyên me bin ku em skor ser bikin el xolabêt heker em mitmana xelkî me wergirtin em bûyne nûnerên wan li encûmenê nûnerên Iraqê de. Sêda wextê me yê berev dîmo hêkê veçitin. Dibêjin em bese bese di pêş deqekê dijî deme te dê ew ke çunku gelek babetên yasayê tê behs ke em dê ji yasayê dîr kevîn û çîne ew êdî yanî dem nehat ew rike xelkê me wan layena siza det ev ê bûyne egerê vê vê qeyranê ku her dem Yeketî Şimanî Kurdistan hate îtîhamkirin di wî demî de jî lîsta Yeketî Şimanî Kurdistan li Bexdad gotî yê tayîfgeriya Iraqê dikin Iraqçiyatiyê dikin ev rike her ew layenê tên çend careke dî hêviya li Iraqê dikin û her ew ê tên ew madê wan ku êketiye hingî dîfa dike gotî werin de em vê bikin paşî ya dî bikin wan gotî ne ev e xilas nûkeyê çin şerî bûye yekitî me biçina Bexda ku ku hêviya ebadiyekî bikin dem nehat xelkê me sizayê ew siza siza ne tiveng û ew e siza ev rike yê bûye deng û qelem. Belê rast e. Rastî min vîya îşaret ê nuqtekê bidam. Belê. Zûr ca nûkê ketî tête îtîham kirin mesela xiyanet û ma xiyanet û eva babetane. Ez bijim şekê zûrê eyb e. Yanî bi windê tu du çend dengeka dest xwe ve bêxî tu çî çawa şekariyê bikey û ew xirabiyê te kirîn û ew şikista te înay û ku tu projê xwe de şikist te îna û benaberî heta ev welatên ku hevpeymanên me neş. Yê herêmî û beramber Bexdaş ev şikista îna tu çî wî wê şikistê dixwe hemû ev serê yeketî de bîne xwarê ev şekê eyb e debî te îtîraf kiribû bi şikist înanê ew ciwantirîn şit bû yanî di tarîxê te nivîsî fe bila ey behsî vêndê diketin û xiyanet û ma xiyanet bila tarîxa xwe piçek vexîne ve piştî bên hêrişê bikene serê yeketî paşê ser serê xwe çi em em dê em ê razî ne dike qebîl bikin fe ez dawa li xelkî dikim bi taybetî badînan. Ew hisêb dikin gelek layenê siyasî hisêb dikin xelkê Badîna xelkê wan ew ê tapo kiriye ser navê wan. Badîna bi kes ya tapo kirîne. Ber hindêş be ew wa weta hizir dikin. Ber hindêş ev xelkê û xelkê Badînan ev ê hinde şehîde dayn ev xelkê Badînan ku hemî şoreşa hemî il Akirê bigire heta Zaxo hemî şoreşên Kurdî de yê xwe fîda kirî lawên Kurdî yê li vê deverê yê çûyne çiyay. Sera wê hindê dapîrê wan, bapîrê wan, dayikê wan, bavê wan ê enfal kirîn ê di birîna çûrî de. Bes wan tehemula wê hindê kirî bi xatira hindê de çê de Kurd û Kurdistan serfîraz bîtin. Ev vadînane hemî cariya pêşeng be li belgirîkirinê li Kurdayetiyê de. Bes wan wate ve hisêb kirî ku eva tapo kiriye û dengê wan in û fe ew xizmetguzariya tête pêşkeşkirinîş ew hin niye û tête pêşkeşkirin mesen bo devera ku dî wek ku mesen wî parêzgeha Hevlêrê. Ew ştê hate kirinîş li devera Badînan, Akirê, Duhokê, Zaxo. Ev şte exlebe ştê taybet e. Yanî keseyanekê rabîn çêkirî li bînata bigire, li mola bigire. Kertê taybet e belê. Fe ez daxwazê li xelkê Badînan dikim. Evê carê heke hingovêt ev wez'e bête gorîn. Wez'ê Badînan xweştir bibîtin. Û ev wez'ê Badînan berev baştir biçîtin. Û Badînan pêşkeftîtir bibîtin. Û berev pêştir biçîtin. Debî vê carê hing dengê xwe diristî bide. Dengê xwe vê carê bi gorin û dengê xwe bidene lista 162 Yeketî Nîştîmanî Kurdistan dê bînin ku dê çawa desthilata vê navçê piştî vê dê xizmetango ketin dê 180 pila ew teamula gelingo dike dê te zivrandin û dê hesabeka zor bongo ken ve hêvî dikem il danzdeh pênc biçine ser sindoqa dengdanê. Guhê xwe neden hîç propaganda. Zor propaganda têne kirin. Bijne xelkî dê dengê gu zanî ku te deng daye kê, dê bijne xelkî dên gu fesil keyn, dê bijne xelkî nazanim dê gu tirsînî, dên gu girîn, şa bî dengê xwe nede filan kesî. Ev sîstemê nûkê hilbijartinê tu tere vebirin. Bes amaje tiştekî bidem efû. Nûke li qismê daxilî wana wisa xeber hatiye ku bîtaqê dengdanê jê stînin bo yek îstînsax bikin bo meseleka tirsandinê. Erê ew şên tiştekî lê bikin lê yek zanî ku dengê xwe da kê? Ebet ev ştema propagande ye. Çi îlaqet heta komîsyonê yani ez neşim navê komîsyonê bam komîsyon şêt ronkirinekê bidetin bes ya min vexwendiye ve û dîvî sîstemê nî ew ê nûke dête elektronî kes neşit bizanît ku te dengê xwe dakê bes ez êk jî dibêjim ew layenê tirsît. Çunke ev sîstemê nûke mesela tezwîrkirinê û destkarîkirinê li encama neşêt biketin, fêlîviyê rêka tirsandina xelkî û propagandekirinê li ser çi lista bîtin, li çi ser xelkî bî çi ser kandîda bîtin. Li vê hindê de xelkî weta tirsînîtin da dengê xwe negorîtin û dengê xwe nêxte pal listeka dîke, bes ez ê muteekid im li vê hindê xelkê Badînan zûrê merd e. Natirsîtî hîç tekî. Wextê biryara xwe de ne propaganda dê kargirî lê ken, ne dê şekê dîke kargirî lê ketin nexêr, belku dê dengê xwe diristî detin û vê cariş min emeleka zûr e hey û înşallah mufaceeka zûr ê çêbîtin. Çunke xelkê Badînan geşte wêndê zanî bû, aşikra bû, ron bû ka kî xetabar bû û kî heta nûke Bo belên û sisidan ew belên û sisî çûn hatine cêbecêkirin. Ew şîaratê berraq ew ê tatîne karînan hemî dîtin ka çawa bûne egerê hindê ku em şikistê bînîn ku cihê daxe rastî. Yanî ev rikan bînîn 151 il xakê Kurdistanê hemî dest me çûya derê bila bi zifir nebe ku kî kî eger bûe kî egerê vê hindê bûe û dengê xwe vê carê dengê wan ê dirist bîtin merdane ne ser sindoqên dengdanê kes nizanîtin ku te deng daye kê û ya her tiştek her propaganda ku bête kirin ew dirû ew hîç esas bû nîye. Belê mamosta Muhenned me hez kir em hêşta digel te gengeşê bikin belê demê hind derfet da me. Belê dengê min jî digel dengê te ye ku xelkê Badînan vê carê guhrînê bikin. Xelkê Badînan bila ew ê eva mamosta Muhenned gelek tişt gotin. Hemî ew bûne wê Yeketî Şimanî Kurdistan destpêkê şer serok kir gotiye ev e xelet e em nagehîne vê bes destekî bi tinê bû li Bexdayê Yeketî Şimanî Kurdistan Nabêjim tenê bi tenê be çend leyanekê di kêm harîkariya yeketiyê dikir bes leyanek Misir bû se wan ew xelet kir ku Ewrûke keftînê û çend sînaryoyê dî bo îtîhamkirina yeketiyê dariştin do Ewrûke wê pê berzenge bes ez bawerim xelkê Badînan zorê hişyar e û başê têgihiştî dizanî ka destê xwe danîte ser birînê dizanin ka birîn li kîrê ye înşallah 12 heyva pênc heyîn pêk veçine ser sindoqê dengdanê û dê deng dene lîsta 161 yeketî Şivanî Kurdistan û jimara 11 jî bîr neke. Jimara 11 jî kak Muhened Feysal Fayeq ku berbijêrê lîsta 162 ye. Dubare zû spas bo te belê bînenê hêja heta me hîn û xelekeka dî bimînin jê çavdêriya Xwedê.